Akif Hesen siyasetmedarê Kurd e ji bajarê Berlînê ji Almanya li gel min e ji nêzîk ve rewşa Rojavayê Kurdistanê dişopîne. Kak Akif dema te xweş be bi xêr hatî. Min hez kir bizanibim piştî reva Esed çi li pêşiya Kurdan e? Pêşeroja Kurdan dibe çi? Dilbixwînê bar baş berî her tiştî rojeke ewqa xweş e jê xerîbtir roj li jiyana min de çênebûne. Li gelê me teva pîroz be. Roxandina peykerên wî Peykerên Hafiza Beşar Esed û Hafiza Esed û wana gelê me pîroz be. Ji berî her tiştî dil bixwîn pêvajoyek ji heftê oktobera sala borî heta niha didome. Vê projeyeke mezin e. Lîstvanek tê de Tirkiye, lîstvanek jî tê de heye Tehrîr Şam e, lê gelek lîstvanên di jî tê de hene. Di vê projeyê de gelek tişt hatin pêkanîn, guhertin hatin çêkirin ji Hemasê bigire heta Lubnanê, ji Lubnanê bigire em niha gihan Sûrî, Sûrî jî bi dawî hate. Vê canê mesela me Kurda tê holê yanî. Cara yekemîn mesela me tê li ser maseyê ku em li ser maseyê vê meselê munaqeşe bikin û em bikaribine çareseriyekê ne bi lûlên tifengan lê bi ser maseyê em vêna çareser bikine. Ev jî yanî pêvajoyeke gelek hesas e, pêvajoyeke gelek zanebûn jê re lazim e û gelek jî kedên Hêja jê re lazim in. Yanî mirov vê pêvajoyê bi yekîtiyeke gelek xurt û bi kadroyên gelek zane diçîne diçin ser masê. Ji bo vê yekê ez bawer dikim e ji bo Kurdan rojeke gelek gelek xweş e, pêvajoyeke nû dest pê kir û pêvajoya çareseriyê ye Dilbixwîn. Wê Kurd bikaribin Kek Akif bi van grûpên çekdar re ku gelek ji wan Tundrew in, gelek ser bi Tirkiyê ve ne, wê bikaribin di Sûriya pêşerojê de bi hev re kar bikin? Yanî wê çi zehmetî were pêşiya wan? Yanî di her pêvajoyekê de zehmetiyê xwe hene, şansên xwe jî hene. Ji bo vê yekê mirov niha bêje hema qet wê zehmetî tune bine wê ne rast be bêguman. Lê belê Şansê ku hene ji zoriyên ku hene pitir in. Ez bawer dikim mirov dikare yanî ne cepheyekê, eniyekê yan jî bikaribe wana re kar bike. Siyaset ji xwe ew e dilbixwîn. Tu bikaribî carna gavekê şûnde bavêjî di gava ji bo tu pêş te herî. Yanî tu bikaribî hinek tiştê ku ne li xweşiya te naçin jî yan jî li zora te diçine tu wan tiştanekî daqurtînî, tu çavê xwe li ser hinek meselan bigirî. Siyaset ev e, ev e pêvajoya niha em ketinê de ev e. Hinek hêz hene ne li xweşiya me naçin. Hinek hêz hene gelek tirsê ne ji meteyê kurdan re çêdikin, ne tirsê heta ji dewletên cîran re jî çêdikin û tirsê ji hêzên dinyayê re jî çêdikine. Yanî civaka nadewletî re jî çêdikine. Lê ema tu bawer dikî Dilbixwîn ku hêzên navdewletî ji vê proja henê hemûyê dûr bûn? Nexêr. Demekê Emerîkaya ku serê Colanê dixweste ku digote yê cihê wî nîşanê min bide ez ê 10 milyona bidimê de, yanî paça ku perê ku deyrane ser serê Colanî Lê îro bêdeng e. Ji bo vê yekê mirov dikare bi hemû hêzan re kar bike heger bikaribine menfîetên me yê netewî, menfîetên gelê me pêk bînine, qebûl bikine. Çima ne? Wê Kurd bikaribin Kak Akif di çerçeveya Sûriyê de, di sînorê Sûriyê de otonomiyê bi dest xwe ve bînin? Ez te re bêjime Dilbixwîn, ji xwe yanî firset hatiye li pêşiya me ye li ser masê ye. Kurd dikarine, çimanê Kurd nikarine. Kurd yek kewadirên xwe yên ku vî karî bikine hene, însanên xwe yê li ser vê meselê rawestin hene, ya dîtir jî ez bawer nakime ku hêzên nû hatî yanî ji vê projeya ku hatî lidarxistin de Kurdan bê maf bikin yan jî weke berê hesab bikin. Ji bo wê yekê mesela ez weke însanekî ku li ser doza gelê xwe yan jî li ser mafê gelê xwe wisa. Tême êşandin ez bawer dikim heger mirov sîstemeke weke sîstema welatên Baskan li Îspanya deyne pêşiya xwe wê tişteke ne şaş be. Car carna wextê mirov dibêje otonomî dilbixwîn hinek şaş fêm dikin dibêjin bila sîstemeke federal be ew sîstema federal ji sîstema otonom çêtir e. Lê meselen sîstema Almanya sîstemeke federal e. 16 wîlayetên xwe hene hema 16 wîlayet li Îspanya jî hene lê Îspanya ne sîstemeke federal e, lê otonomiyên li her herêmê heyîn ji sîstemên federal gelek pêşdetir in. Ji bo wê yekê welatê Baskan sîstemeke herî rast ji bo gelê Kurd jî li Sûriyê. Texmîna min de. Û mirov dikare ji bo van mafê xwe jî mafên xwe yê çandî, mafê xwe yê ku polîsê me bi xwe bikaribine di herêmê me de bine, mafên ku vêrgiyê me yan jî çi dibêjine taxes yanî vêrgiyên me bi xwe piraniya wan li me vegere. Yanî sîstemeke otonomê gelek li pêş e. Tenê artêşa wê na tune ye û wezîrê wê ji derve tune ye wekî dîtir hikûmet û parlament û her tiştê xwe hene. Kurd ji bo vê yekê amade ne? Dilbixwîn eger Kurd ne amade bine, kêmasiyeke herê mezin di emrê xwe de dikine û di dîrokê dikine û firseteke herê mezin ji destê xwe dertînine. Yanî ez dibêjim me van salê zor û nexweşiyan 50 salê borîn yanî kewadir derêxistine meydanê ku bikaribine feydê ji vê bibînine. Mirov ne mesûlekî netewî ye yanî mirov li hember netewa xwe wê gelek bê ne mesûl be Heger mirov firsetên wisa berde ji bo hesabên piçûk, dil bixwîn hesabên piçûk di demê borî de mirov dikarî bike. Lê wextê qedera mirov hate li ser masê mirov hesabê piçûk bike wî dibêje ne guneh e, sûc e. Di ji bo yekê ez bawer dikim e ji bo Kurda lazim e. Yanî çi hêzên wana hene hemû yekbûna yekîtiya xwe li vir çêkine. Meselen hêzên YPG hene ama hêzên pêşmergên Rojava jî hene. Her du hêzan li hember DAIŞ'ê ji bo gelê Kurd gelek fedekariyên mezin kirine. Ji bo pêşeroja Sûrî de mutleqe artêşeke hevbeş çêkine, lê ema artêşên Kurdan jî di vê artêşê de cih digirin, her du artêş jî dikarine di nava vê artêşê de cih bigirin, çimkî her du artêş jî xwedî xusûsiyatên mezin in ku artêş in, hatine perwerdekirin mîn li gorî standartên artêşên navdewletî. Belê. Ji bo wê her du jî hemen hemen bi alîkariya Emerîka hatine perwerde kirin. Hêzên me yên siyasî jî dil bixwîn, gerek mesûliyeteke mezin, hisseke gelek nazik bidine pêş ku hesabên piçûk deynine aliyekê, di roja îro de bigihên hev, bikaribine bi hev re bi laşekê biçine li ser maseyê. Belê. Kak Akif, meselen konkret yanî ji Hesedê çi çi tê xwestin, ji ENKSê çi tê xwestin? Ji Hesedê tê xwestin ku pêvajo nû ye bila bizanibe, ji bo vê yekê wisa hişk û derî li hember opozîsyonê yan jî hêzên dîtir bigire, şaşîtiya herî mezin e wê bike. Lê ez bawer nakim e ku di vê rêyê de here. Ew jî zane ku projeyeke nû dest pê kiriye, li projeya ku mirov tê de nerm be, lihevhatin tê de çêbine. Ew em naxwazine ku herêma me jî carekî ditir bibe herêmên nexweşiyan û êşan. Ev tê xwestin ku hêzeke rûniştî, giraniyeke li gorî demê bide xuyakirin. Hesed. Ya dîtir jî ENKS jî gerek dev meselên piçûk wana berde bizanibine lihevhatinekê bi Hesedê re bikine û bizanibin ku gelê me vê hêviyê ji van hêzê me dike, va hêzê me yê siyasî dike ku bikaribine li ser masê armancên wana, hêviyê wana pêk bînine. Heger bêna nekine gelê me wê ti cara wana efo neke. Mijareke din heye kak Akif gelekî girîng e. Petrola Sûriyê piraniya wê li Rojavayê Kurdistanê ye, li devera Cizîrê ye ku tu bi xwe xelkê Dêrîkê li aliyê we ye. Sûriya pêşerojê, hikûmeta nû, seroketiya nû ya Sûriyê wê dawa daxwaza vê petrolê neke ecebe ji Kurdan? Wê Kurd çi bikin? Yani bawer dikime Kurdistana Iraqê li Kurdistana me ya Başûr ji bo vêna nimûne ye. Yani mirov bêje wê petrol. Û hemû dewlemendiyên vê herêmê wê tenê ji gelê wê herêmê re bine. Wê demê sîstemeke hevbeş li Sûriyê tevê de tune ye. Wê demê yê Laziqiyê bêjin bila ji me re be ama sîstemeke federal çêdibe, sîstemeke otonom çêdibe. Çi sîstem yanî li wir tê avakirin qismek yanî parek ji wê petrolê mitleqe wê here ewa navê çi ye wê here mîzaniya Merkezî lê wê qismekî dîtir jî ji bo herêmê were bikaranîn. Evana di pêşerojê de ji bo hem herêma me û hem jî herêmê diyên ku werine lidarxistin ji Laziqiyê bigire heta Dêrezorê û Reqayê re derkevî gerek ev nimûne were pêşkêşkirin. Yanî parçek dîsanê gelê me yê feydê jê bibîne lê ema em bêjin ne wê hemû çimkî eger sîstemeke merkezî hebe yan jî dewletek bi serê xwe hebe em tundirê wê dewletê de bine wê demê jî divê bizanibine ku perçek wê ji dewlemendiyê me jî biçine ji dewleta merkezî re çimkî dewleta merkezî bi xwe jî wê gelek tiştan mesrefa li ser herêmên weke herêma me bikine. Belê. Kak Akif, Pirseke taybet, şexsî, tu çend sal in ji Sûriyê derketiye? Ez 38 sal in ez ji Sûriyê derketim. Ez 1986 derketim heta niha û ez venegeriyame. Tu ji Rojavayê Kurdistanê çiqas sal bûye derketiye? Dibêjim Sûriyê ji ber ku tu li Heleb wan deran bûye îhtîmal e. Ji Rojavayê Kurdistanê çend sal in derketiye? Na na ez ji Sûriyê Ez ji Sûriyê jî ji Rojavayê Kurdistanê jî ji 1986 an derketime heta niha. Ez ji Rojavayê Kurdistanê derketime û ez carekê dîtir venegeriyame Dêrika Hemko. Dixwazî vegerî kek Akif? Rejîm çû êdî, êdî rejîm çû. Dixwazî vegerî? Wala dil bi. Wala dil bixwîn ez îro sê çar care giriya me. Ne tenê dixwazim vegerime yanî qebûl bi heger ez bizanibim ez dikarim li ser piya herime heta Dêrikê ne ne bi tayarê bawer bike. Ew qem bêriya Dêrikê kiriye. Hêvî dikim. Û baweriya bêriya hemû yanî bêriya Qamişlo kiriye, me bêriya Kobanê kiriye, me bêriya Efrînê kiriye, me bêriya hemû Kurdistanê kiriye bawer bike. De hêvî dikim em bi hev re vegerine Rojavayê Kurdistanê. Kurdistanê kiriye. 100%. Erê em bi hev re. Em ê bi hev re vegerin. Tu were vê derê. Dil bixwîn rojekê wisa hatiye. Îro gelek hevalê min telefonê min kirine ji Bakurê Kurdistanê ji Başûr gotine em xwe hazir bikin em ê bi hev re herine Rojavayê Kurdistanê. Baş. Keyfa we gelek cih e. Em ê herine Dêrikê, em ê herine Qamişlo kebabê bixwine. De baş e. İnşallah yani em hêviya me Çima nebe. Em ji bo vê xebatê jî bikin. Çima nebe, çima nebe. Gelekî spas Akif Hesen kesayetiya Kurd ji bajarê Berlînê ji Almanya. Mala te ava kek Akif.